Îro temaşevanên hêja ez ê behsa şanda Kurdî bikim. Hinek zanyariyên nû li cem me hene. Çend roj bûn ji ber cejnê me got bila hinekî bêhnvedana wan be. Zanyariyên li ber destê me çi ne? Çi dibêjin? Dibêjin roja çarşemê 11 vê mehê yanî sibe wê şanda Fransî li gel şanda Kurdî bicive. Hevkarê min Husên Omer îro pirsa şanda Kurdî kire mijara podcasta xwe ku bi navê Çavê Sêyan di radyoya Rûdawê de pêşkêş dike. Meraqa her kesî çi ye? Binêrin. Ew xanima ku ji Efrînê wê tevlî şandê bibe kî ye? Ji ber ku dibêjin wê xanimek, jinek bikeve nava şanda Kurdî. Wê nûnerê Kobanê di şandê de hebe yan na? Qet nebe nûnerekî Kobanê ji civaka sivîl hebe gelekî baş e. Çima? Ji ber ku Rojavayê Kurdistanê ji sê herêman pêk tê. Herêma Efrînê, Herêma Kobanê û Herêma Cizîrê. Heta niha hemû endamên şandê ji Herêma Cizîrê ne. Kurdên Efrînê û Kurdên Kobanê jî dixwazin nûnerên wan di nava şanda Kurdî de hebin. Çima hemû nûner, hemû endam ji Cizîrê bin dibêje. Mîvanê Husên Omer endamê şanda Kurdî Ehmed Silêman bû. Got, nerîna wan ya hevbeş hatiye avakirin. Rola Amerîka û Fransa jî di konferansa Kurdî de jî dibê gelekî mezin bû. Şanda Kurdî çi amadekarî kirine ji bo çûna Şamê? Bi rastî ew amadekariya gewilo wek merev bêj yanî jê tê xwestin ji ber ku civatê xwe hîn dest pê nekiriye. Yanî ew civata yekem dest pê kir û civatê ag em îro wek dibêje haziriya xwe dikir van di roja civatê xwe bikin. Lê li tenişt wê ew dîtinên wek dibêje bi van aliyên Bêtir ew jî alîkar in bi danûstendinê re heger Frensî bin Amerîkan in ana belkî sozê me bi wan re amade dibe û di nav xwe dî ji xwe ew tiştê ku em dixwazin hazir bikin mane tu dizane ew yanî tiştê gelekî giring îro nerîna me yê hevbeş hatiye avakirin. Belê. Mamoste Ehmed bibûre berî em herine ser nêrîna hevbeş. Tu soz Emrîkana û Ferensiya re hatine danîn, nêzîk hûn wan dibînin weke şand? Ferensî erê, bes Emrîkan hîn em dibêjin ew jî di rê de ye yanî. Soz bi Ferensiya re hatiye destnîşankirin kîjan rojê ye? Belê belê, belê belê. Bîserê me karin bizanbin Mamoste Ehmed bila zanyariyeke taybet bê? Îro ez siba ye. Baş e, van. Na, yanî van di roja ye. Ha, yanî çarşemê ye lê pêncşemê ye mamoste Ehmed. Em bela xwe ji hev ve nakin, divê em zanibin. Gerek van di gerek van di roja be. Yanî pêncşemê ye. Yani nikarim ji te re bêjim çarşemê pêncşemê van di roja ye. Baş e. Bi Emrîkiya re danûstandin hene ji bo soz bê dayîn. Erê ew hîn Hûn ê ji Ferensiya û Emrîkiya bixwazin ku roleke wan di danûstandina de hebe? Yani ew bi xwe berê rola wan di wan hûn dizanin yani konferans Ferensiya û Emrîkana gelek rol tê dilîst û wilo jî Yanî ew teşkîla şandê jî bi xwe jî rolek wan tê de hebû. Belê. Û hûn dizanin îro rola wan li Şam jî baştir bûye. Bi taybet Emrîkan piştî ziyareta yanî Şer'e û Siûdiyê û Trump li wê de û hevdîtinê wan. Rewşa Emrîkana bi nisbet desthilatê jî baştir bûye. Baş e. Kar rolek baştir bilîzin. Hûn bi xwe mamoste şand ti sozeke we yî nêzîk heye? Na na ew hîn tune ye. Wê çê piştî hevdîtina li gel Ferensiya û Emrîkiya? Xwedê li piştî wê jî piştî yanî ême jî divê ew wek me got yanî ême jî em haziriyê xwe yî bi dawî bikin û wê çaxê karin Belê. sozê. Bica behsa wê yekê jî tê kirin ku dibe du kes li şandê zêde bibin mamosta Ehmed ji aliyê General Mezlûm ve bêne destnîşankirin. Heyan Tiştekî heya wiha niha fermî heye? Heya niha yek e. Ew jî jinekê ji serbixweyî ji Efrînê e. Hatiye naskirin mamoste nasnama wê kî ye? Na hîn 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 na hîn hîn bi nav nebûye. Belê. Bes yek duyî a yek heyî yanî ew ya yanî me me nîqaş kiriye û wilo. Berêz Mezlûm jî yanî da xuyakirin ku hin yek wilo heye ji Efrînê kesek serbixwe û jin.